Diktor Mihemed Îhsan te hay jê hebû. Mesele ne pêşmerge agehdar e, ne jî Spaya Iraqê agehdar e ji hatina vê hêza zêde ya Heşda Şebî bo sinorê Koleçû, danana çeperan û binkeyan û her wiha çekên giran digel wanan e. Bi reya te çi armancek ji vê heye yan jî çi li pişt çi planek li pişt vê heye ya hatiye kirin? Êma xam ba ba tu zanî hedeseke taze niye nû ke rûy dawe tu waqe dike. Çend senaryoyek heye lazim yek tefkîrî pê biket. Heşda Şe'bî quwetekî berella ye, quwetekî out of control e. Dûr niye min dêm yekem car ji hemî senaryoyên baştir. Dûr niye du teref li navbeyna biraderên Yekêtî û Heşda Şe'bî em îtîfaqeyekî ne li ser mistewayekî bilind hatite kirdin. Duwem, ne dîre biennehu îtîfaqekî heqîqet ji ber elaqetê biraderên Yekêtî digel elaqe qiyadatê Heşdiyê muesser û qiyadatê Heşdiyê sahib muşkîle li vî welatî gelek gelek qaîm in. Ez bo çûna min îhtîmala duwê gelek gelek wê diye. Eme dên seyterê li ser wan Heqla bikin. Diyar e boçûnekî tir heye biyano şerîkeyekî kenedî heye bi rêka hikûmeta Herêma Kurdistanê divêt îstîthmarê li wî heqlê bike zêdetir, nêzîktir bê şidkevtekarî be. Ji ber ew heqlê di wê menteqê hemiyê pêk ve hêj nehatîne karî, nehatîne kemiya întacî tê de kem e. Tu bê ye xwarê zêdetir, pitir întac tê de heye ji ew menteqe teqsîm kirawe. Xaz li wî alî ye, naft li alê diyê li alê diyê Kurdistanê ye. Eme Heker îtîfaqekî temam hebit, heqîqet xana esasî zerba mesalihên Herêma Kurdistanê ye, zeîfkirdina mewqifê partiyê ser vî melefê hey û eme dê bite bidayetekî xirabtir, dûr nîne çend tiştê dî pêş wergirin. Belam eynî kat ez tiştekî tir teweqe dikim, heke ser girt dê bêjin wellahî Ser meha jê nebî zoxo ew zixil ser me hate kirinê. Heke ser nehate kirin dibêjin em îstîfzazekî şexsî bîye hin di etrafên di îtîmad kir ser mewqifên Iraqî pêk mewqifê hikûmeta Iraqî temamen û mewqifê hikûmeta Herêma Kurdistanê. Serçewayekî agedar bo Kurdistan 24 gotiye eger ev rûke rêgirî li vê hêzê nehête girtin ya Heşda Şe'bî bo vê navçeyê di siberojeke dîr yan nêzîk Heta qolaya hemî navçeyên di desthelata Yekêtî de ew dê biçin û ranawestin. Tu vê çawa dibînî? Bawer ke mani'yan niye. Eme te ev tewcîhe li Bexda heye heker bo em çite serî nek bo Yekêtî by the way. Tewcîha Seytereyekî cidî bikin, carekî tir planekê danin navxwî Kurdistanê û ji derveyî Kurdistanê têkdana wez'ê Kurdistanê eme parîortiya reqem yeke bû bo taybet etrafên Heşdî. Bilexes îro eger tu bêyî berê xwe bidî wez'ê siyasî li menteqeyê hemî pêk ve li ser pêleka agirî ye. Li Libnanê wez'e têk çûye, mewqifê Îranê wez'ekî tir tê de heye. Divên cim û colekî tir vê de bête kirinê. Eme bêşek heke bûyan çûye serî, Belam ille be tensîq digel biraderên Yekêtî leyse dîr, ne ku dîr ji biraderên Yekêtî vî karî dête kirinê. Ne cenahekî diyar li Yekêtî de, ez nabêjim biraderên Yekêtî hemî de, heseb melûmatêt min xelkekî zorê teyna bi Yekêtî, ev tensîqat û ev teamirat ête kirinê, ev zimanê bi kar tê dijî Kurdistanê û dijî hikûmeta Herêma Kurdistanê û dijî Partî Demokratî Kurdistan bi taybetî cihê qibûlê niye. Metirsiyên wê yên dahatî li ser emn û asayîşa Herêma Kurdistanê çi dibin? Bi taybetî em dibînîn sinûrê wê navçeyê û bi giştî sinûrên Herêma Kurdistanê di dest şerê pkk û artêşa Tirkiya dinalin û tu dibînî jî ev e zêdetirî salekê heta geştên Firokxaneya Silêmaniyê jî hatine rawestandin. Ji ber wî mecal û derfet û furseta wî sinûrî bi pkk hatiye dan ku bikevîte nava qolayiya sinûrê wê navçeyê. Heker buan çû serî qet qusûrê nakin her tiştekî bête kirdin. Li vê miadelê de ba em ji bîr nekin hem dewrê Îranê dewrekî zor zor girîng e tiya de. Maestroyê orkestrayê her li Tehranê ye carekî tir bû çûna min a şexsî ha. Yanî her li wêrê biennehu okey Bavê menteqê bicînî em nehkîn derfetê nedîne Tirkiya wê rê bidit ba Heşda Şe'dî Heşda Şe'bî bêt pêkeve karekî tir mexrecekê bo vê ezmê bînîn derê ta ku menteqa nifûza Tirkî li wê menteqê zêdetir nebit. Eme xilasa menteqe hemî pêk ve li cimûcûlekî cidî ye belam hem dîsa bi hikûmeta Herêma Kurdistanê Partî Demokratî Kurdistan. Êk ji hedefêt serekî ye bo zorbey laibên serekî li vê muadelê evro. Bexda bit, Heşd bitin, biraderên xaricî, piyek wan li hikmetê de, piyekî tir ji dervey hikmetê de bin, hindêk etrafên muarih heta ehzabên siyasiyên kurdî ji ber heqda wan beramber partî geştê hedekê ditirsin ji hilbijartinê carekî tir hem dîsa ve hem serkeftinekî tir dê parkîyîn di ser difnawe wan xelkekî zor pêyan naxweş e veca hemî îhtîmalatê teamurê kirawe ne îro. Baş e, heta nûkê hêzên pêşmergeyê hîç karvedanek derheqê vê hatina hêza zêde ya Heşda Şe'bî bi wê navçeyê ya Germiyan koleçûn nebûye. Bi re'ya te karvedan dê hebin, di egerê karvedanan de mumkin e çi çêbibîtin? Yanî eger eger temam bit heqîqet ta hedekê heke berdewam bin ez teweqea mewqifekî nêwdewletî dikim li vê mintiqê ji ber rastî hemî etrafa nebên tesadumekî kurdî şîî yan kesa di pêşmerge û heşt bête kirinê û emeş xeterekey tir ewe ye heger eve berdewam bit quwatê tehalif lazim fe'lekî tir bête kirin qesfekî cewî yan ta ku hedekê bo van tişta bîn eme sînaryoyekî zor zor mutetewir e. Bête kirdin. Heta heke biraderên Yekêtîş ji ber mesalih li wê menteqê zor zor in rastî. Nek ji bîr neke te te li wê menteqa Germiyam çekê bêye xar te bi gewretirîn heqlêt heqlêt xazê hene evrûke xaz qîmetê wê gelek gelek girantir bîye piştî şerê Ukranya û zerba xetotê stêm Yanî miadele dê teqîdtir bit rastî. Mewqifê ne bo çi em nabêjin mewqifê hikûmeta Iraqê çi ye? Gerek di nav du demjimêran de ev hêza Heşda Şe'bî ji Koleçû vekêşîtin. Lê înana ewqas hêzê yanî 3000 çekdaran, bi sedan otombêlan, şefelan, çekên giran dihête wê wateyê ku eve nimayîşek bît hatin û çûn yan jî rêkeftineke jêr bi jêr heye. Îman Xan, Rastî min guhê xwe da axiftina wî biraderî, cihê rêzê û teqdîrê ye. Rastî ew tewcîha melûmatê tewcîhatê Wezara Pêşmergeyî cêbecê diket. Bes îstîhaleye di xilalê du saeta de quwetek saet çarî beyanî heta saet sê xwe bigihînte cihekî di xilalê du saeta de sehab bit. Ema eskerîyen mantiq nîye di wî bi wî sileh û wî kerestê pê ve hatî kirinê. Heger Îxtîbar bid. Heker eme cez nabod bid bo ême bi Kurdistanê, eme heqîqet bîdateka xirap e. Pêtivî ye ev meşaklê tenê hemî pêk ve li van menteqa tu hindî li wê menteqên zêdetir biçî berember hudûdî tewettir lê zêdektir bid. Bi taybet menteqa nifûze biraderên Yekêtî û û Heşda Şe'bî quwetekî fewzewî ye. Yanî du texeyul ke emvro Heşda Tehdîbî ciharî te kabrayekî tir fewcekî pêşmergeyî te wêre heba ser be wezarê pêşmergeyî teqeyan têk dua deh kes hatibane kuştinê da hemî Iraq pêk ve bite agir. Eme mesûliyeta serokwezîranê hikûmeta Iraqê wezara dîfaa wezara pêşmergeyê û tensîqekî zêdetir bête kirinê rêgirî li van kara bête girtinê ev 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 tecrûbêt he dubare nebin. Eme Bo çûna min hindî ji wan bête kirinê dê wekin ji ber te terefekî kurdî beşeke ji vê muameretê, terefekî iraqî serekî serekî cuzekî quwet dewlete di nav dewletê de, te mastrwêt xaricî hene tehrîka ez û edwa gelek gelek dikin li ser vî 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 dijî dijî ezmûn û dijî tarîxa hikûmeta Herêma Kurdistanê îro eme cihê qeleqê ye, eme cihê nexweşiyê ye, eme Ne emniyet û seqamgîriyê vê menteqê dabîn nakir. Em meşakilê tenê hemî pêk ve dêne helkirinê heke qanûna naft û gazê hat ba cêbecêkirinê ewa ji 2007 were heta nûke hikûmeta Iraqê hindî hikûmetek hatiye we'd daye cêbecê ket û tenfîz nekiriye. Baş e. Hindî hikûmetek hatiye ke Kurd bûyne beşek di de ji vê hikûmetê teb'an ne eteb tenha gileyî tenha li ser hikûmeta Îtihadî ye. Bo çûna min heta etrafên siyasiyên Kurdî Ew ji tehemuleka ezmû yanî gileyekî zor in, heke muşkîlekî mezin te hebe di fetreyekî dirêj tu neşê helkî, manaya tu jî beşekî ji wê muşkîlê ye. Baş e. Eme ABC ya siyasetê ye. Hêja ye Ev Mihemed. meşakilê tenê Evrûke û eva evrûke çêbûyî em dişên bêjîn sînarûya şazdeyê oktobera sala 2017 dubare bû. Bêşek û dê carek dî jî dubare biteve ha lil'ilm. Ev miselsele te bi van şexsiyata eme keltûrê wan e. Eme eme cuz'eke ji seqafeta vî mujtemî'î ji hinde ehzabê siyasî, eqliyeta teamulê ji roja damezrandinê heta nûke. Û te terefekî tir heye ne profeşnaletî heye. Te dewlet heye ne museytere li ser quwet silehên dev Heşda Şebî heye ew silehên nik wezara navxwe wezara dîfaa Iraqî nînin. Aya eme meqûl e tu îdara dewletekî bikeyî vî şiklî? Aya meqûl e tu tehemula van muşkila bikeyî? Bê fetrê hemiyê tu neşê van muşkila hel keyî. Em heta Kurdistanî pêk ve neşê xwe bikeyne yek berember van muşkila. Di vê miadelê de kes emîn nabit heke wez'a têk biçit. Yek teref nîye bêjitin heke rastî terefekî Kurdistanî ye. Heke nek certhûmekî seretanî ye di nav mujtemeyê Kurdî de qet ev meşakil tenê hel nabin. Baş e, bi wî rengê heyî û eva em dibînîn, yanî wekî cenabê hewe jî gotî belê eve dûbarekirina sînaryoya 16 oktobera sala 2017 ye û tu dibêjî sînaryoyê dijî dê dûbare bin ege bi vî rengî bîtin. Sûcbar kî ye? Çawa dêşên heddekî ez bi kurtî û muxteserî bêjim her çende bi dilê min jî nîne û zora min jî çît ez vê bêjim vê xiyanetê. Tu zanî rastî ya lazim em li helekî tewafiqî bigerîn digel birader şirekayên xwe li muadela siyasî ya Kurdistanê heqîqet. Ev zimane hindek etrafê di Kurdiyê tên tu neşê ji melebê derkeyî mewcûd in. Ji ber pare vê heyî gelek gelek, asayîşê heyî gelek gelek, eskerê heyî mintaqa nifûdê heyî. Şirîke digel te. Kurdistan heke vî şiklî bit, heqîqet carekî tir ez dibêjim senaryoya dû îdarebûnê carekî tir heye, belam heker ew jî bit ewe dê bite karîsek li ser fikra ji ber li bîra min e ez yanî li bîra min e îtîfaqa 98ê çawa hate kirdin û çi cihûd hatine fazil kirin hatine bikarînadin heta îtîfaqa hate cêbecêkirin hîngê. Îro wez'ê dewlî wan nîye. Lazim em xwe bi xwe tehemula tehemula vê kêşeyê bikin. Em xwe îtîfaqekî tir muadele. Nûke hilbijartin heye. Hilbijartin heye ez dibêjim te carekî tir hilbijartin jî heker em hemî her hizbekî Kurdî seytereyekî kamil kamil ser perlemanî bête kirin lazim her terefekî tirî Kurdî mişareket bite digel ji ber tenê hukimranî nayête kirin. Tewafuq mîzeyekî temam e. Em ji karîseyekî tir e. Em roj bi rojê hindiyê ve tir çîn Haceta me ziyatir bû îtîfaqeka siyasî wazihtir, wazihtir, ayîndeyekî dirêjtir da ji ber rastî xelk bêzar bûye ji van ji van mesrehiyatên heyîn. Mûçe hat mûçe nehût, eve çû vêre ta amir kir ser Kerkûkê, ta amir kir li Mûsil, ta amir kir gel Bexda û ev dê herêmê çû nehat. Eme Rastî rastî menewiyatê xelkê tîn te xarê rojane. Baş e diktor bila ji kerema xwe diktor. Ji kerema xwe dizam dilê te jî yê tijî ye lê bila di mahiyê bi wê yekê girê dem awa ev rûke çêt bîtin yanî hevdem e digel 36 saliya Enfala Badînan ku rijêma Beis ev dîmenên ev rûke yên wê çaxê ne dubare dibin. Tu çawa dibînî û çawa pêk ve girê didey? Berdewamiya qurbanîdana gelê Kurd, berdewam te'rîbkirin, berdewam şehîdkirin, berdewam birîndarkirin, enfal û cînosaydkirin yanî di vî serdemî de şêwaz hatiye guhartin. Çawa pêk ve girê didey? Rijêmeke berê Be'sa diktator û hêzeke nûkeya ku li jêr desthilat û fermana dewletê nebît û bi keyfa dilê xwe çi diket û biket û rêkeftinên jêr bi jêr ji nav xwe ya Kurdistanê. Du tişt. Du tişt Îman Xan, bute ew eqliyeta enfalkirinê, ew eqliyeta ta evrûke ew mekîne li Bexda mewcûd e, ew mekîne rast e zilamê di nîzamê hatine kuştin û Seddam û ew hate îdamkirin, belam ew eqliyeta evrû ji li Bexda zal e. Nuqteyekî tirî ji li nav mujtemeyê kurdî de heke li bîra te bêt 25 ê heşt, 88 ê caşizm zahîreyekî kurdî bûye evrûj, evrûj caşizm Zahireyekî mujtemeyê kurdî ye, yanî me çi me çi dirûs û ibret ji tarîxê wernegirtîne. Ji ber hindê tarîx innik me xwe dubare dikit, sê bare dikit, çar bare dikit û dê her berdewam bit, ev e cihê daxê ye. Rastî rastî cihê daxê ye. Doktor Mihemed Îhsan bîra min nayê ez 88ê nebûm. Gelek spas bû te her hebî. Min ez temazin nakem Îman Xan bîra min tê rastî ez hîngê telebe bîm teqrîben sefa siyê kulê bîm bîra min tê ez zanim tu newêdî. Qusira min efî ke. Sorry. Gelek spas.